ببوونەیە سالڤەگەرا جونۆسایدا شنگالێ ژینên قامیشلۆ داکەتن کۆلانê. Bi vexwendin ji hevrêziya jinên rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê hejmareke jinên ji destgehên rêveberiya Xweser û hejmarek jinên ji gel daketin kolanê. Remziya Mihemed ji bo dengê Amerîka dibêje jinên Rojava wê di çalakiyan de bin ta hemû jinên Êzîdî werin rizgarkirin ji destê Daişê. Ev gelê me bi salan meczeretê serserê wan lê em destekê didin wan di roja qetleamê bi xwe de jî destek hat dayîn heta nîha jî em wê destekê didin bi taybet bi navê Minesiqiyê em destek didin tevayî jina got jin bigên azadiya xwe rêxistina xwe ava bikin û raya giştî jî pê ihtiraf bikin. Rojîn Ehmê dibêje got gelê Êzîdî parastina xwe xurtir kiriye û rê nade got careke din li rastî genosaydê were. Ji xwe ev rojaya em xurtir kirin. Milletê me Êzîdî parastina xwe bêtir kir ji her alî de cihê xwe bêtir girt. Li dawiya meşê de seroka desteya jinê a rêveberiya Xweser a kantona Cezîrê Birêz Emîna Umer bi navê jinên rêveberiyê daxuyanî xwe û tê de êrişên ser gelê Şengarê şermezar kir û li ser parastina gelên Êzîdî tekez kir. Hêjaya bi bîrxistinê got 13 tebaxa 2014 de gelên Êzîdî li Şengalê li rastî êrişeke Daişê hat û nêzî 5000 jinên Êzîdî û zarok hatin revadin. Piraniya wan hîn di destê Daişê de ne û hejmareke mezin ji wan hat rizgar kirin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.